Temaşevanên birêz her li ser vê mijarê em ê bi hûrgulî rawestin. Vê carê jî mêvanê min mamoste Newaf Reşîd endamê Nûnertiya ENKS'ê li Herêma Kurdistanê her wiha endamê komîta endamê komîta siyasî ya Partiya Yekîtî Kurdistanî Sûriyeyê ku li vê derê li stûdyo bi me re amade ye. Mamoste Newaf dema te baş be. Spas ji bo beşdarbûna te. Ev kiryarên ku di vê dema dawiyê de rû dane, şewitandina nivîsgehên we, hûn çawa bi daxuyaniyên Cemal Şêx Baqî re dema ku raste rast hûn wekû ENKS'ê tehdîd kirin, malbatên pêşmergeyên roj hûn çawa bi hev ve girê didin? Ê min ez dibêjim heme kiryarê PYD ê ku li ser erdê dibin ev kiryarê ji xwe kiryarê xwe yê dike dizanê çi dike yanî ez ne wek hineka dibêjim hinek dibêjin feşilî ne ne feşilî ne ewan tiştê ku ji xwe re pîlanê xwe Proje danîne wan projê xwe yek bi yek bi cî dike. Bes car carna jî dikeve ciyê rexnê de û xelk xelkê wê û cemawer hinekî ew dibe karekî dî dike ji bo xelkê mijûl bike bi vî karê hanê. Îro roj yanî tiştê Cemal jî gotî ew jî name bû, mesaj bû, teklîf bûbû. Ji kê? Ji kê hatiye teklîf? Ji peye de teklîf bûbû. Ber vê yekê ê girêdana ji xwe yek Mezlûm Kobanê nabe em bibêjin girantor ne girantor e. Heger ne kadro ba, ne kadroyê pkk be wê ne di vî mewqeyê xwe yê anha de ba. Ji ber kadroyê di vî mewqeyî de ye. Ji ber vê yekê tu rewş û sîfeta girantor e. Girantor ji PNK'ê re ye. Ser tetbîq re nabe. Girantor ji xwe re ye, ji siyaseta xwe re. Duwem çişt Her tiştê ku kî dike PYD dike. Çekdarên PYD dikin. Heger bi navê ciwanê şoreşger re bê û heger bi navê saziyên nemiran bên, heger bi navê saziyên jina bên, heger bi navê çi bê PYD dike. Îcar carekî wecihê wan digire û carekî bi çekê leşkerî derbas dibin, van tiştê xerab dikin. Tiştê ku anha dibê bi rastî yanî Dixwaze bi dawî bîne yanî meseleyê ku hey bi dawî bîne. Belkî yanî wek Encûmena Niştîmanî Kurdî û xelkê me jî gihiştiye anha astekî bawer dike ev PKK hanê nikarê ti rêkeftinê bi ti kesî re bike bes her wextî çi dike êrîşa Tirkiya li ser dibê tê Kiryarên xirab dijî encûmenê dike yan dijî kesên ku bi rastî jî helwesta wan bi hevqa sal miqaweme kirine, berxwedan kirine ji bo mafê Kurdistanê, ji bo mafê Kurd û Kurdistanê, ji bo mafê xaka vê Kurdistanê tên dixwazin têk bibin. Û ana jî gelek tiştê ku kirine ji xwe ne hewce em bijmêrin di vê dema desthilatiya wê de tiştê ku kirine rejîmê 50 salî nikarîbû bike. Proja Mihemed Teleb hele ana jî ev dixta ku dibê di vî warî de. Çi ji we re dibêjin mamoste? Nameyên wan ji we re çi ne? Nameyên wan ji me re dibêjin ême em tu carî şirîkatiyê qebûl nakin. Divê helwesta we wek a me bê. Hûn ne Yan hûn xeya du xeya li pêşiya Encûmena Niştîmanî Kurdî ne, ya divê cemawerê wan çol bike, ya divê Encûmena Niştîmanî Kurdî tevlî tevlî weke PYNK'ê tevlî wan bibe, bê şert û merc di siyaseta wan de, di helwesta wan de, li aliyê dî jî wekû ew dixwazin dijitayiya Tirkan bikin, herin li gel rejîmê, herin li gel Tiştê ku bixwazin wek wan bikin şeraketî û wekû anha bi mamoste Bişar re hat derbas bû belga bi şeş xala ew belgana tu carî jî ti hêviyê kesî tune ne tewqî bibin tewqî kirine hemze kirine nizanim çi kirine bi rastî ême ez jê bêhêvî me tiştek li ser erdê bibê ji ber ew hemû tiştê xwe dikin ji bo Encûmena Niştîmanî Kurdî, xelkê wê, cemawerê wê, ê ku bêje najêre. Ê ku siyaset helwesta wê dijî helwesta wan bê, divê ya li ser erdê nebê, ya divê di zindana de bê, ya divê çolkê ji welat. Zêdeyî vêna anha tune. Ji ber vê yekê ê min ez dibêjim gerek anha meclis berî her tiştî bibêje Mezlûm Kobanî tu ne girantorî, Tu. Terefî, tu alî, tu aliyê û ev çi. Mamoste wekû tewdîhekê zelalkirin yanî Mezlûm Kobanê xwe ji peyênekê re daye naskirin ku garantor e. Ne garantorê danûstandinên Kurdî Kurdî Temam temam ê min ê me em hinek ji me heta anha me dît wek garantor me didît. Li ser ragihandinê geleka ji me digot garantor e. Ê min ez dibêjim anha gerek jêr bê xuyanîkirin ê te tu ne garantor î. Tu terefî tu alî. Ji aliyê dî jî Emrîkî weke dewleteke mezin belkî ti hêz û qeweta me tune em em jêr bibêjin xwe bê eleqe bike ji PKK xwe bê eleqe bike ji PYD em zanin berjewendiyê wê pêre nin bes kêmayî em ji vê Emrîkiya re bibêjin em bibêjin ev tiştê ku bi serê me dibê piştgiriya we dibê ji ber vê yekê ême em nema Manî ne bi vê guftugoyê, bi vê diyalogê madam tu nikarî sînorekî, hedekî ji wan Eger eger guftugo têk çûn rewş wê xerabtir nebe mamoste? Ma herwer xerab dibê û xerabbûna wê nerîna min de hetanî ku pkk li ser xaka Kurdistana Sûriya bê wê ev rewş bê û ji wê xerabtir bibê carna û carna jî jê siviktir bê do endamên ragihandinê berdan û îro şewitandin. Rojekî vê dike yekê vê dike wek ereb dibêje sis dike û dijdînê di vî warî de. Baş e mamoste di dawîn civîn de Amerîka çi ji aliyê Qesedê xwest heta ku em bêjin ev fişar li ser we hatine kirin û êrîşên xwe li ser baregehên ENKS'ê. Tiştek di civînê de çêbû heta ku li ser erdê tiştên xerab çêdibin. Ê min nerîna min de nerîna min de heger tiştek bikira weke dext û fişarek bikira gerek wiha nebiba. Nerîna min de tu dext û fişar lê nebûye. Bêhtir bêdengiya Emrîka ê min ez dibêjim dixwaze şert û mercê PYD bimeşê ê PKK bimeşê ji ber ku gerekî wan e bi hacetî wan e heta ana yana jî tu ehmiyeta vê danûstandinê neme. Danûstandin û hîwar û ez bikim û her roj xelkê min û miletê min Çol bike û bike na ev ya wê baştir bê ku ez bibêjim ez bê eleqedar im ji vê danûstandinê û wê wek Encûmena Îştîmanî Kurdî weke Tevgera Siyasî Kurdî ka çawa 50 sal Yani alî alî Amerîkî bêhtir ne cidî ye. Ez karim bi opozisyon bi vê desthilata hanê re hetanî kanî ka çi bibe. Yani alî Amerîkî ne bêhtir cidî ye bi Tesewira min de ku cedî ba wê wê sînorek jêr daniya wê hedek jêr daniya heta ana ji ber vê yekê ez dibêjim belkî nizanim di raporê we de hat Emrîkî ber piştgiriya Emrîka ji vê desthilata hanê re vê zilm û zor destiyê li xelkê me dike. Belkî em nikaribin jêr bibêjin xwe bê eleqe bike bes eymen ez dibêjim el eqel em bibêjin Ême amadebûn ba me nemayî ku em berdewam bibin. Baş e mamoste. Bi kurtî çareserî çi ye? Rewş eger wiha berdewam bû senaryo wê çi bin? Çareserî gelekî xerab e. Tiştekî gelekî xerab e. Ne baş e. Xelkê me ji xwe ji hemû aliya de tiştê ku bûye gelek xerab bûye. Em nizanin jê xerabtir wê bibê ya wê baştir bibê. Bes ez dibêjim gerek Miletê me jî bike wê asta hinekî berxwedanê û muqawemê bike wê baştir bê ji vên mesela bi hêdîka xelkê me yeka yeka derdikevin wê çaxê dewlet jî agehdar bibin dinya jî agehdar bibê bibêjê desthilatek ne şer'î desthilatek ne fermî hatiye ketiye deverekî de xwediyê wê deverê de Ji bilî wê pêkhatiyê dî jî bi xwe ew jî eynî vê. Gerek ev pêkhatiye hemû xwe bidin hev û ser hevdû destê xwe bidin destê hevdû weke eniya azadiyê û aştiyê gerek destê xwe bidin hevdû û bi rastî jî dengê xwe bigihînin dinyayê bibêjin nema debar dibê ber vê. Gelek spas ji bo mamosta Nawaf Reşîd endamê Nûnertiya Herêma Kurdistanê ya ENKS'ê her wiha di heman demê de endamê Komîta Siyasî ya Partiya Yekîtî Kurdistanê Sûriye. Gelek spas ji bo beşdarbûna te.